تماشاوان هێژە ئەم di kampanya xwe de berdewamın. Mêvanêmeyê îro hunermend Dilo Doxan e. Dilara silav bo te û hemî bînerên te, ez bi dil û bi hezkirin û kêfxweşî tevlî kampanyaya te dibim û serkeftinê ji vê kampanyayê re dixwazim ku bi navê ezberkirina peyvên Sûrûda Neteweyî ey reqîb, ku ji peyvên helbestvanê Kurdî hêja û cihê hezkirinê û rêzgirtinê di nav me Kurdan de Yûnus Reûf ku bi navê Dildar dihatin naskirin. Ez dibînim erkek li ser milê me ya xwedî derketin li wê Sûrûdê û ezberkirina wê Sûrûda pîroz. Ji ber wê sedemê ez jî bi te re erîkarim û piştgiriya te dikim û parçe di duwa diyarî we dikim. Em xortên rengê sor û şoreşên seyr bike xwînariyan medar jan, seyr bike xwînariyan medar jan. Kes nebi Kurdin mirin, kes nebi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin, jîn dibe û qet nakeve ala Kurdan, jîn dibe û qet nakeve ala Kurdan. Silav û hezkirin. Gelek spas mamoste Dilo. Temaşavan hêja heta xelekek din bi xatirê we.